Je m'appelle Firat, je suis kurde, je suis pauvre, je viens, je viens du Kurdistan, j'habite à Rueil-Malmaison, je travaille à la Défense, je regarde des films tous les jours. Je regarde des films tous les jours, mais je lis pas tous les jours. Je lis pas tous les jours. Par exemple, ça fait 3 jours que j'ai pas lu, malheureusement. Mais les séries, les films, je regarde tous les jours. Je cherche pas un appartement. Je cherche pas un appartement. Pourquoi? Pourquoi? Parce que j'ai trouvé un appartement. Et je cherche pas une copine. Je cherche pas une copine parce que je suis pas célibataire. Je suis pas célibataire. Ok. Donc j'ai dit que je regarde des films, je regarde des séries, je lis des romans et je mange du couscous. Qui mange du couscous ici? Qui mange? Kemal. Kamal, Kamal, tu manges du couscous? Non? Je mange, je mange. Moi, je, moi, Ah, je t'as de la- mangé? Moi, Toi je de la Maroc. Moi, Au je de la Maroc? Maroc. Ok, très bien. Et voilà. Et je vexwarinê em hîn bûn vexwarin? Non. Non, ok. Ah, c'est très bien. Ah, maintenant. Alors, je mange du couscous. Dixwim. Ez dibêjim vexwim. Misal dibêjim ez kolayê vedixwim. Je bois du coca. Je bois. Bira kî bêje je bois. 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 Yeko yeko. Je bois. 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 Ok, très bien. Je bois. Ana. Belê xwe bidinê. Mamosta da dürüm nemiyorsun ya. Belê, belê me nenivîsî. Rast e. Alors, on est quel jour aujourd'hui? Vendredi. Vendredi. Tu dors? Tu dors, Kamal? Oui, Kamal dort. Kamal dort dans la salle. Me çi got? Rose. Rose. Dort, ok. Kamal, il faut pas dormir. hein. On est en cours là. Vendredi. Ok, on a vendredi. Et on a le combien? On a le combien? 6. 6. 6. 6 6 5 6 ou 5? 6. Six. 6 mars. Alors, em ê bêjin 6 mars yan em ê kurt kin em ê bêjin 6 mars. 6 mars. Voilà. Em wisa em ê kurt kin. Belê 6 jî 10 jî. Gava ku tiştekî pê tê pêşiya wî dimire. Dibe 6 mars, 10 mars, ok 10 euro. Baş e. 6 euro, voilà 6 euro, dibe 6 euro lê. Pirî carna ew ze diçe. Baş e. 6 mars, bira kê bêje 6 mars? 6 mars. 6 mars. 6 mars. Ok, 6 mars. On est en quelle année? 2020. 2020. Et ça, c'est le cours numéro combien? 4. Quoi? 4? 40. Combien? Combien? 39? 39. Non. 40. 40. Nina, dis 40 pour nous, pour qu'on entende. Hein? 40. Guhdarî kin. Encore? 40. 40. 40. 40. 40. 40. Ok. Cours numéro 40. Je mange. Je mange du couscous. Moi, je suis pas sûr de leur retard. Si, c'est bien. C'est bon? Ok. Je mange du couscous. Je bois. Dis-moi, berê xwe bidinê? Berê xwe bidinê. Je bois. Ok. Je bois du coca. Du coca. Je bois du coca. Yani çi berê xwe bidinê. Em xwendinan jî binivîsin. Je bois du coca. Aha. Em kurmanca jî dîsa bin de bin yan hemberî binivîsin. Bin de binivîsînim. Ez kolayê vedixwim. Dixwim, vedixwim. Pour le Nisébin, ça serait divexwim. Ok? Pour vous, ça serait beaucoup plus simple. Vous allez dire divexwim. Voilà, vous allez mettre au début. Xelkê Nisêbîn wisa dibêje. Hem jî wisa. Hûn jî wisa dibêjin? Ah, eux aussi ils disent divexwim. Ok. Ez kolayê divexwim. Nous, en Serhat, on dit ez kolayê vedixwim. Tew em nabêjin ku vedixwim yani dixwim. Kes nabêje. Erê valla. Em qe nabêjin vedixwim jî. Ez kolayê dixwim. Erê valla. On dit même pas vedixwim. Nous, dans notre région, on dit on mange. On mange du coca. Nous, on mange de la soupe. Eh ouais, c'est vrai. Alkol, araq, bi kurma bi fransî dibe alkol. Lê tenê nabêjin alkol, dibêjin de l'alcool. Ok? De l'alcool. Nebêjin ev de çi ye filan be na. Aha hîn bibin. De l'alcool. Ok? De l'alcool. C'est bien, non? C'est de l'alcool. Bêjin, de l'alcool. De l'alcool. De l'alcool. De l'alcool. Yako yako. De l'alcool. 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 Très bien. Alors, me got çi? Ez araqê vedixwim. Ez araqê vedixwim. Ez min çawa bêjim? Je bois de l'alcool. Bravo. Je bois de l'alcool. Très bien. Ez araqê vedixwim. Je bois de l'alcool. Je bois de l'alcool. Je bois de l'alcool. Ok? Binivîsînin viya Kemal nanivîsîne ya. Kemal nanivîsîne. Heram e. Te boy avê binivîsî. Je bois de l'eau. Na. Em ha bêjin. Em bêjin ez araqê venaxwim. Na Je bois pas. Voilà, je bois pas de l'alcool. Je bois pas d'alcool, voilà. Binivîsînin viya. Em ê hûna Kemal tiştekî dijî çêkin. Ama Ya te je bois zanî te ji wê de du dixî nave tişta dixî xelas biçû yani burada. Na payê ji bîr neke dê pa jî têxî. He? Pa jî divê. Eger pa tu nîgatîvê erê. Yani eger tu hez dikî alkogol be av be çi dibe bira be. Ay ne wisa. je bois. De l'alcool. De l'alcool. De l'alcool. Aynen. De l'alcool. Dev jê verde. Wisa hîn bibe xelas. De l'alcool. Herkes nivîsî? Aha. Ana. Baş e. Bira Mîrhan ji min re bêje ez çayê vedixwim. Je bois le thé. Du thé. Voilà. Xetekî pir biçûk e. Qet got nede. Bêje ez her roj çayê vedixwim. Ez her roj çayê vedixwim. Je bois le thé tous les jours. Voilà, je bois du thé tous les jours. Je bois du thé tous les jours. Cemaat, viens venir ici, hein. Je bois du thé tous les jours. Alors, ez her roj çayê divexwim. Em ê roj bona xatirê ew ê Hesen wana em ê sîstema wana danîn. Ji bo ku fehm nake lê bo. Ok. Ez her roj çayê divexwim. Ok. Ez her roj çayê divexwim. Du thé tous les jours, c'est her roj. Alors, Christelle, c'est très facile. Regarde, her, on a dit chaque, tout. Donc, roj, c'est jour. Donc, chaque jour, tous les jours. Kes, c'est personne. Tout, enfin, on dit tout le monde. Her kes. Çima çay e. Çima e. Oui, ça c'est la déclinaison, mais tu t'en fous. Hein. Tu t'en fous. Tu peux dire chai aussi, ça marche. Y a aucun souci. Ok? C'est la même logique que quand tu dis ez deriyê vedikim. Là, en fait, c'est normalement c'est derî, mais tu ajoutes yê. C'est la déclinaison. Quand c'est COD, on le décline. Mais c'est vraiment pas important. Ok? Bon, j'ai arrêté de nivîsî viya. Mamosta hinde pirsyara jî tê bişê ji bo boa binivîsî. Hinde pirsyara. Hinde pirsyara? Belê, belê, ez dikarim bêjim. Ha? Ha? Baş te re pirsiya. Aha te re işaret pirsiya. Te Ne rahat ha? Ji bo boayê dibêjim yanî her wisa dimîne boa. Ba her wisa dimîne. Re û ê û ew ne. Non, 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 non. Tu bois du thé tous les jours? Karê xwe zehmet e ki cem'et. Gavke hêsan e bira hêsan bimîne. Kumru bêjidin tu bois quoi? Ha, tu bois quoi? Ha, tu bois quoi? Qu'est-ce que tu bois? Ya bêjim, tu fais quoi? Qu'est-ce que tu fais? Tu bois quoi? Qu'est-ce que tu bois? Aynı tişt. Ok? Baş e, tu bois du thé tous les jours? Java çi bû? Bû tu her roj çayê divexwî eva im dibe î xilas. Tu bois du thé, tu bois du thé tous les jours? Moi, Oui. oui, oui, C'est vrai? oui, c'est vrai. Combien, combien j'aime de, thé. alors, combien de fois par jour? Combien de fois? Une fois, deux fois, trois fois par jour? Tous les jours. Oui, mais par jour. Yani royê çend, combien de fois? Çend caran? Une fois? Oui. Non. Beaucoup, beaucoup. Une fois, juste une fois. Moi, je bois du thé trois fois par jour. Trois fois. Le matin et le soir. Voilà. Et enfin, oui, ça fait deux fois, mais je bois plus. 11, 10, 12. Hein? Moi, boire pas thé. Moi, boire pas thé. Non. مداخلة مداخلة جماعة. Moi, boire pas thé. أنا شو بيجي Moi, Moi aussi. je bois pas. Bois pas. Voilà, je bois pas de thé. De thé. Voilà. Je bois. Je bois, boire Nina. Je bois. Ah, je bois. Je Voilà, je bois. bois. Je bois 2 litres de litre. Chir. Litre. De l'eau. Oui. Ah, litre. Litre. La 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 Oh, de l'eau, de l'eau. De l'eau, oui. Alors, Kamal boit pas de thé, il boit un litre d'eau. Un litre d'eau. D'eau? Ouais, de l'eau. Par jour. Ouais, par jour. Tous les jours. Tous les jours. Ok. Kamal, il est pas normal. Pourquoi? Pourquoi? Parce que tu es kurde. Oui. Et tu es kurde, quand tu es kurde, tu bois du thé, hein? Non, t'es pas... T'aimes pas? Oui. T'aimes pas le thé? Pas. J'aime pas, j'aime pas. Je n'aime pas le thé. J'aime pas. J'aime pas le thé, j'aime pas le café, j'aime pas du thé, ok? Je bois un café. Voilà, je bois un café, je bois du café, ok. هكذا نيسي فيها أو تمام جماعة بالي خبزني. أنا كي كاراج من ربيجة از هر تشتي فاتو. Je bois tout. Voilà, bravo, super. از هر تشتي فاتو. Je bois tout. Tout, tout. Je t'explique que je vais avoir Je bois tout, je regarde tout, j'écoute tout. Je bois tout. Yani ez her tiştî vedixwim. Ez her tiştî vedixwim. Ez her tiştî divexwim. Voilà. Baş e? Bêje. Usta telaffuza tu ewa nêzik nêzik ve kem e? Berê xwe bide. Je bois tout. Lê eva tu ye, eva tu ye. Nêzik e, rast e. Lê ne yek e. Ok? Tu, tout. Tu, tout. Tekrar et. Tu, tout. Ya çaz dane. Wala merve min saat te xoş. Çünkü me çi dît Hesen meşqere qaydekî dan me got çi me got gava ku u û ü. Hatin gel hev dengê viya dibe û. Rast e. Çi ew nayê xwendin e. Mesela me got çi me got ku ev ya aha be em ê çawa bixwînin? Bû. Bû. E ku ev aha be mesela em bêjin ev ya tê çi manê min viya hînî vekiribû. Fû. Neyse fû. Dîn e. Ne mamosta, mabesta min tu nebû, ewa nêzik, tu nêzik. Presque. Près. Près, tout près. Kîjan e? Nêzik, nêzik près ye. Zû, zû ye. Zû, Ha, zû ye. Tamam. C'est tout. C'est tout. Zû, c'est tôt. To. To, to ew jî o ye. O. Ew o ye, glover e. C'est tôt. Ew wa Tirkî ew ez nizanim bêjim. Kuro to ye, to. To çi kar mîkune û nabêje to. Belê, belê. Ew o ye. To ser Her ew to ye. Ha to yê ser mastê rehme miliyê te. Erê wallah. To yê ser mastê eynî ew e. C'est tôt. Voilà, c'est tôt et c'est bon. Ok. To sibê zû yani zû ye ha. Em bêjin sibê zû. To. Yani em bêjin zû bes e. Ok. Ok cimat. Herkes nivîsî we fehm kir? Hema tamam e? Kete hişê we? Na? Em re Na rinde rinde. Were. Boş. Ew bu hepsi sevap da. Bêje. Pxe hem ya pxe. Pxe e. Ne pxe nêzik. Pxe nêzik e. Ya pxoş ew nêzik mi? Ew jî nêzik e. Ew jî yek Ew jî nêzik e. Baba berê xwe bidê. Li ekran, li ekrana metroyê gava hûn lê mêze dikin. Dibêje çi? Dibê a la proche. Divê nêzîk e. Divê nêzîk e. Ev pxe û approche eynî tişt e. A la proche. Gava hûn çe restorantê mêrik dibêje li ser ew ê baş mêze kin li ser menuyê. Herkes nivîsî bû ne wisa? Jê dibin. Aha. Dibê berê xwe bidinê. Çika ji min re viya bixwînin. Boisson. Çima te nego bua te çima got boisson? Ew o i. Tamam. Tamam evana ev her du çi? Nehab sêga were ber hev dibe sêk. Aynen süper. Boisson. Boisson çi ye? Vexurkî. Aynen. Vexurkî içecek. Vexurkî. Mesela dibêje Monsieur, vous voulez une boisson? Tiştekî yani yê vexwendê ve dixwaze, vexwekekî dixwaze, okey? Hûn ê viya bibînin, boisson, vexwek, okey? Tiştê vexwarinê. Okey? Vexwek yani içecek lo. Em wisa bijin ji we re, me kelimekî çêkir ji xwe re, vexwek. De xelkê î dirê dije xurek. Nasıl? Mamosta vexwarin jî heye. Vexwarin. E tamam ev jî heye. Xwarin heye ku her yek zimanê rast ke deh ciyat kere. Eva tev ev ya. Ne bu kesê kurmancî hatine pê kurmancî min dek. Na xebera Hesenê jî rast e. Tev dersê kurmancî ve xwarin e. Evet. Baş e. Cemal, bira ke bize boisson. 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 Yeko yeko. Boisson. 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 Dorothée? Dorothée bêje. Poisson. Un boisson, une boisson. Boisson. Voilà. Boisson. Aha. Boisson. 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 Na yardım bêje. Na. Boisson. Ana çi bû? Fransî gava ku behsa alkolê dikin nabêjin alkol direkt. Dibêjin un verre dibêjin. Un verre tê mena şûşeyek, bardaqek, îskanek. Baş e. Verre şûşe şûşe ye. Ev ya em binivîsin ev baş me re lazim e. Allah Fırat da xêr ol kewte tiş nedît. Çawa? Em qey te hema kesik kiriye ku em tev em ê bixwin. E belkî roja te hûn li Fransayê ne belî nabe. Ez zanim Kemal ven naxwe. Yê dina qele beliye. Binê vex. Okey. Vex şuşe. İskane. Okey. Mhm. Mesela dibê je bois un verre. Je bois un verre. Dibêje ez bardaqekî vedixwim. Tu bardaqê vedixwî, bardaq nayê vexwarinê. Lê tê çi manê? Ez vê ez ê şûşeyek alkolê vexwim. Tê mane. Erê je bois un verre tê mana tê mana yani ez şûşeyek alkolê vedixwim. Mamosta şên dibêjin je veux un bois. Je veux un verre. Voilà, je veux un verre. Oui, je veux un verre. Voilà. Du coup, le contexte, oui, je veux bien un verre. Oui. Je bois un verre. Ok? Yani ez şuşeyekî vedixwim ev ya di kültûra Fransî tê mana tu alkolê vedixwî. Ok? Binivîsin viya jî. Ez İskanekî alkol. Iskan c'est vert, c'est vert. Vous dire bardax aussi. Bah après, Christelle, on s'en fout, franchement, c'est beaucoup, hein. Ça fait beaucoup de vocabulaire pour vous. Concentrez-vous plutôt sur ce que on dit et que ce qu'on a appris, les identifier dans le discours, parce qu'il y a un contexte ici. Voilà, c'est la chose qu'il faut faire. C'est pas d'apprendre plus de vocabulaire et d'alourdir la tâche encore plus. Ça, c'est pas une bonne méthodologie. Voilà. Em çawa dibêjin kengî bi Fransî? Quand. Quand. Baş e. Ez ê çawa bêjim ji kengî ve. Ji kengî ve. Ji kinga ve. À quand? Ji kinga ve. Kurmancı. Quoi, quoi. Tipa D tepişi. Ji kengî ve. Tipa D. De quand? À quand? Çi? De quand? À De quand? quand, de quand, na, na, na. Ama mantıklı ya. Xetakî zaf mantıklı. De quand, de go ji. Lê binê. Ji kengî ve kurmancı tenê du tişt hene. Demek ki muhakkak tiştekî zêdetir heye. Baş e. Bêje. Kansa, kansa. Kansa na, kansa tu bijî kengî. Tu manayê tune. Depuis quand? Bravo, bravo. Depuis quand? Depuis quand? Bırak hemşe depuis. Depuis. Cimet eva kelime ki zam mühime ha. Boş eva kelime zam mühime. Depuis bırak hemşe. Depuis. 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 Ok. Hemen ona birincisinin. Depuis quand? Depuis quand? Ez ana xwendina wî jî binivîsînim. Ji kengî va binê. Depuis. Depuis quand? Cimet viya binivîsînin ser deftera xwe. Depuis quand? Binivîsînin. Depuis quand? Ji kengî va. Ama kengi va yani kengi ra. Kengi ra. Ji keng mesela bêjin dibêje tu ji kengî va tu ji kengî va Fransî dielimî ev bêje eva heşt mehe ez Fransî dielimî. Ji kengî va. Ana ha. Yani bê ji sala par vir ve ez Fransî dielimî. Yani bê ji kengî va. Bê ji 2012 va ez İngilîzî hîn dibim mesela bêjin. Okay? Tu çawa Il y a, il y a un. Na na na, il y a un an. Pirsa Fesî ew bû. Fesî ew ê fehmle tu ji kengî va. Herada aliyê geverê wisa nabêjin. Hûn çawa dibêjin? Kengi atan ha. Ji kengî heta niha. Ey dönüş çap dedi. Em nabêjin ji em bêjin tu em ê bêjin De kengi. Em bêjin çap dedi. Gelo çi ji çi wextê vir ve yanî dibe ha mana wî ew e ha. Ji kengî heta Çap niha. navrat xebiti. Ha ji çi wextê de. Bele. Voilà. Depuis quand, depuis quand on apprend le français ici? Depuis quand est-ce que on apprend le français ici? Depuis quand? 6 mois. Alors, depuis 3 mois. Depuis 3 mois. خلاص. Bêjim yanî ji kengî ve em li vira Fransî hîn dibin. Ji kengî ve. Ez dibêjim eva sê meh. Baş e? Depuis 3 mois. Bırak evde depuis 3 mois? Depuis 3 mois. Ok. Ok. Herkes fehm dike? Sanki son zam ne zelale. Lê zelal bibe netirsin. Ferah. Bere xun. Herkes biyan visi. Bere herkes biyan visi. Ok. Hem basir hem basir heye depuis. Bele bele bele. وقت مجهود. Na kurum. 5 dakika. Voilà. 5 dakika. Na hey 4 dakika. Ok. Bere xwe bidin. Dibê çi? Depuis quand? Cima berê xwe bidinê, ez ê bêjim tu ji kîngê ve li vir dixebitî? Ez ê çawa bêjim? Tu travailles ici depuis depuis quand? Voilà, bravo. Çi kir? Tu Çi kir? travailles Depuis kanê hil da xiste dawî. Ev dikarin danê serî, dikarin danê dawî. Problem tune. Bi Fransî jî elîm Fransî em dikarin bêjin. On apprend le français ici depuis quand? Voilà. Bi Fransî çêdibe. Ok, depuis quand? Depuis quand? Em dikarin est-ce que lê zêde bikin? Ne wisa? Est-ce que tê çi manê di vir de? Gelo. Gelo. Ti mana wî tune. Hebe dibe, nebe dibe. Rast e, ji ber ku pirsa em est-ce que lê zêde. Lê est-ce que û qu'est-ce que ne eynî tişt in. Ne eynî tişt in. Zaten be depuis zaten yerek eski da yani gerek. Rast e. Ne comme ça les élèves français hez dikin. Depuis quand est-ce que tu travailles ici? Ha bise em tiştekî her tim em dibêjin travail ez jê aciz bûm. Bise em bêjin ji kengê vaye tu li vir dimînî. Voilà, tu li vir dimînî. Tu habites ici. Voilà. Depuis quand est-ce que tu habites ici? Ok. Depuis quand est-ce que tu habites ici? Cevap dide. Depuis 7 mois. Voilà, depuis 7 mois. Voilà. Depuis 7 mois j'habite ici. Mais bien sûr, depuis 7 mois, j'habite ici. Pourtant, j'habite ici depuis 7 mois. Çetire. Em têxine dawiyê çêtir. Ji kengî ve tu li vir rûtinê em bêjin. Okey. İşte em bi kurmancî nabêjin ji heft meha vaye. Na. Em bêjin heft mehe. Mesela em bêjin ez li îşekî digerim. Baş e? Je cherche un travail. Okay? Je cherche un travail depuis un an. Je cherche un travail depuis un an. Me çi got? Ez mehekê li îşekî digerim. Salek. Salek. Aynen. Ez salekê li îşekî digerim. Je cherche un travail depuis un an. Em binivîsînin bira. Je cherche un travail depuis un an. Un an. Je cherche un travail depuis un an. Je cherche du travail, en tout cas du JBG. Je cherche un travail depuis un an. Il travaille pas. Em bêjin wiha baştir ne ama emploi je cherche. Ew çi na aynı. Dikarî bêjî. Est-ce que vous pouvez écrire en kurde aussi? Belê. Xebera te min ji bîr kir. Ez salekê li karekî digerim. Ez salekê li karekî digerim. Baş. Ez salekê li karekî digerim. Je cherche un travail depuis un an. Kî dikare ji min re bêje? Ev ez salekê li fîlma dinêrim. Ez salekê li fîlma dinêrim. Je regarde un film Non, je regarde des films depuis un an. Je regarde des films depuis un an. Kî dikare bêje ez salekê cigarê dikişînim. Cigarê dikişînim je fume. Ok, je fume. Non, je fume non. Je fume. Je fume. Je fume de Depuis un an. Depuis un an. خلاص, je fume depuis un an. Ok. Alors, em ev ya binivîsînin fumer em binivîsînin. Çekî me got je bois, em bêjin je fume aussi. Da vedixwim, got je bois, je fume. Heqet cima gav ku we got. Berê Eger we ji yekî re got ouais je bois, je fume, gav ku te got je bois, ez vedixwim, lê ew însan fehm dike ku tu behsa alkolê dikî. Baş e. O ez vedixwim, gerçi bi kurmancî wisa ez vedixwim, ez cixare dikişînim. Te got ez vedixwim tamam e, ez zanim tu behsa alkolê dikî. Okey. Baş e, je fume. Em ê bêjin je fume. Bira kevce je fume? Je fume. Je fume. Je fume. Je fume. Yeko yeko? Je fume. Je fume. Je fume. Je fume. Je fume. Ya eyn ya nexweşa dengê te tê. Qurban be xwe ne biqêre. Je fume. Voilà. Je fume. Je fume. Je fume. Je fume. Ok. Je fume depuis. Ez ji bona xwe bêjim. Je fume depuis 2000 2002. Voilà. Ez karim wiha jî bêjim. Je fume depuis 2002. Ez ji sala 2002 vir ve cixarê dikişînim. Kî cixarê vedixwe li vira? Hûn vedixwin. Ya alî hinek aliya dibêje ez vedixwim. Em nabêjin ez cixarê dikişînim. Cu aliyê colemêrg min min dikişînim. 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 Min hinek dibêjin ez cixarê vedixwim. Neyse aliyê Mêrdînê. Vexwarinê jî xwarin. Çay, qehwe, av, dew dewmîn em vedixwin. Ya ama Em jî dikişînin. Ji bo cixarê em dikişînin. Jî na em mûşê dibêjin em çay jî dixwin. Rast. Eja me behsa wî jî kir. Cimet, dibe ez ji sala 2002 ya vir ve cixarê dikişînim. Belê, ev ya depuis 2002 tê maneya ji sala 2002 ya vir ve. Okey? Baş e belê, bi kurmancî çiqas zehmet e, bi fransayê pir. Ji bo wî mesela bi tirkî digot 2000 berî. Aynen wisa dibe. Eger ez nakişînim ew 2000 wê de dikim pa dinivîsim sê xelas. Erê? Ya tê payê tê xîvira? Na 2000 wê dakim. Tu bêje bêje bi fransî bêje. 2000 bin pa bi peyvre bêjim ew pa bike. Ha depuis pas 2002? Na pa 2002 wê dakim. 2002 wê dakim? Rakim. Erê pêş wî pa binivîse. Okey aha bikim. Depuis pas 2002. Na 2002 babşî ez nav ez na ez nakişînim cigarê. Tamam ez ê çawa bêjim ez nakişînim ji ka bêje. Je fume pas. Gotina min je ne fume pas. Tamam je fume pas. Gotina me jî je fume pas. Em lê naxin. Okey. Ara. Ya bavê min ku te ha gerçi ez zaf mantıqî ye. Aynen dev ji cigarê berdaye. Dibêje ji 2002 ji sala 2002 ya vir ve ez cigarê nakişînim. Aha aynen zaf mantıqî ye. Berê dikişan. Berê saeta te xweş. Je fume pas depuis 2002. Aynen süper. Bijî Kemal. Pirsekî pir xweş bû. Ez ji sala 2002 ya vir ve ye cigarê nakişînim. Berê dikişand. Tabii tu yê mehnê de. Û baş Ez ji sala 2002 ya vir ve cigarê nakişînim. Film tiştek anî bîra min, parfum anî bîra min. Aha, parfum. Aynen. Dikarin ji wê de tiştekî bikin. Te bira viya binivîsî. Ji xwe filmê her kes seh dike û her rû hûnê seh we seh kiriye ne wisa we bihîstiye film. Ne wisa. Ne lazimî ew ê tiştekî din lê zêde bike. Je fume pas depuis 2002. Le matin, le matin, je bois du thé. Non, je bois du café et après, je bois du thé. Min çi got? Te got ez siba Du qehwe xwariye. Ne ku min xwariye. Te got ez siba qahwekî dixwim. Ez siba qahwekî dixwim. Ez siba çaykî dixwim. Qehwekî dixwim, dixwim. Ne ku min xwariye xwe Ramazan. Wexta tevê neke. Ez dixwim, ez sibê zû qehwê vedixwim û paşê ez çayê vedixwim. Yani min got et après. Baş e. Û paşê. Herkes diya zane lu? Et après. Herkes zane? Et après bira ke bije? Et après? Et après? Et après? Et après? Yeko yeko? Et après. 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 Et Et après. Et après. Et après. Ok, süper. Berê xwe bidin ez ana viya perçekim. Ev ya normal dat mana ji. Ne were? Ji de Paris, de du Kurdistan ji. Ev e jî puis tê mana şûnda. Ê şûnda dibe bi Fransî mana wê tê paşê jî. Mesela ez dikarim viya aha bêjim. Et après ez dikarim bi Fransî aha bêjim. Et puis aynı tişt. Oui, de ki da. Je bois le matin, je bois du thé et puis je bois du café. Yani jî le matin je fume, je bois du café et puis je bois du thé. Aynı tişt. Belê. Hop, mana vana yek e. Ev her du tê çi manayê û paşê. Ev ya ji binivîsînê ji min re. Ev xwendina jî binivîsînim ji we re. Et après et puis ev her du tê mana û paşê. Yani mîna ku depuis bibe ji paşê. Yani depuis 2002 işte ji piştî 2002 ya yani. Yani ku em perçe bikin. Zanî? Paşê jî yan paşê jî. Na paşê. Belê, berê xwe bidê. Et après, et puis. Û paşê. Okay? Em ê em an cümlekî çêkin wê tam bikeve hişê. Okay? Mesela em ê ana tiştek ha bêjin. Le soir tê mana êvarê. Le matin tê manaya sibê zû. Aha. Alors, ez ê bêjim heke birake birim seviya heke nivîsî Çerçe fotoğrafı bana bişin paşê ev nebe ixme dersi. Aha, baş e. Berê xwe bidin. Hop. Êvarê bak ez ez êvarê cigarê dikişînim. Cigarê dikişînim û paşê Em bêjin Hadi em tiştê pîs bikin araqê vedixwin. Okay. Ez êvarê cigarê dikişînim û paşê araqê vedixwim. Okay, Kemal vî tiştê wan nake. Yê mayîn Ken. diken. Okay. Em tercüme kin. Kal ek minokek bidin. Bêje. Boy. Le matin, je bois du café et après je travaille. Okay, parfait. Super. Ana viya ji me re tercüme kin. Mîran kerem ke. Mosta, je fume les soirs. Les fume Je fume. les soirs. Te got les soirs. Les soirs. Nana le yone ana bitaha. Le, les, Les soirs. les, Le. Le soir. Le soir. Les soirs. Yani مساوي نقول لي. Le matin. Et après, Je fume. je bois alcool. Je fume le soir. Et après, Je bois l'alcool. je bois. Oui, très bien. Je bois de l'alcool. De l'alcool. Ok. Berê xwe bidinê. Le soir était empêché, etc. Yani je fume le soir. Voilà. Le soir, yani êvarê, ez carê dişin. Le soir, je fume. Et après, ez şuna et après derkarim çi bêjim? Et puis, Et puis, et puis, et puis, et et puis, et puis. je bois de l'alcool. Baş e? Xelkê were razê tijara. De wasa Hewla feret wa min. Ara dermane kemo tu ve naxuşi. Ez belki Ramazanê Heya tînekê dinêrim paşê xelas bara. Heya ê pûyî bi û paşê ye. Heya du pûyî bi ji vir de pê bere. Aynen wasa. Ji vir de pê ji vir paşê. Wasa ke heb bifikir wasa be. Fransiya va cümleya çekin. Aynen Fransiya va cümleya Ez were kurmancî binivîsînim hûn ê ji min re wana bikin Fransî. Okey? Ana cümle me ya ewil. Ez ji sala 2010 vir ve tiştekî venox. Yekî ku ji we re viya bice bo em çima derewat kî? Çima tiştekî venaxwî? Tu avê jî venaxwî. Na. Sêpavge. Sêpavge yekî wisa ku îhtimalekî mezin behsa avxorê dike. Sêpavge. Hala. Bela behsa avxorê tiştê dike. Okey? Herkes fehm dike viya? Ez ji sala 2010 vir ve tiştekî naxwim. Tiştekî venaxwim. Eva yek. Ya duduya. Ez du mehe li karekî digerim. Ez du mehe li karekî digerim. Ez jî digerim. Aha, ez du mehe li karekî digerim. Ya sisiya. Du meh Hesan de bike salekî şeş meh nîv. Of, ferq nake. Ez Çima tu ez? Ez çi? Tim tim ez. Ê ez e rast e. Bira hêsan be, bira rehet be. Em ê paşê her derbasî dünyê bibin. Okey. Tu ez sê mehe kitêbekî dixwînim. Mala min ê naqede. Sê mehe dixwîne ê neqedî. Okey. Divê ez sê mehe kitêbekî dixwînim. Ez sê mehe kitêbekî dixwînim. Xebera Elîfê em tiştekî bi tuyê jî çêkin. Em onê jî şên çêkin. Tamam. Tamam. Civat. Çêkin min tu pêşiya we negirtiye. Çêkin min ez her tişt were dibêjim. Çêkin ez ê lê mêze kim. Di tiştê ku ez didim qenebe wana çêkin. Ku ödevê didim herkes ödevê nade. Okey. Ya çara. Ya çara. Tu ji kengî vaye tu ji kengî vaye li Paris li em bêjin li ku derê li okey bila Paris be. Li Parisê rûtinê. Yani yan jî dimînî rûtinê dijî. Verba habiter ya. Okey? Tu ji kengî vaye li Parisê rûtinê. Okey? Ya pênca herkes dibîne. Xwe re Ramazan xwe re tê fotoğrafê bikişînî ya na. Fotoğraf kêşin. He, me kişandiye jî. Ê sebê Fransiya wana tenê qebûl nakim ez bêm kurmanciya wana jî binivîsim. Eva meheke. Okey. Mamoste eva meheke em rojî ne ê pênca. Only en moi Ramadan. Na eva çênabe xwe re. Çêdibe lê ne dersa me ya. Kitabek xûnî. He? Şot me kitabek xûnî ev çêdibe? Tamam, okey, Cimet. Cimet, Fransî eva kelim tiştekî rehet e, zanî. Dibêje ez rojiyê digirim, ne wisa? Fransî nabêjin ez rojiyê digirim, dibêjin ez Remezanê dikim. Wisa dibêjin. Je fais le Ramazan. Le Ramadan. Voilà, je fais le Ramadan. Okey? Ya we ez ê binivîsim ja kes wê nenivîse hat vînî. İşê min, ya işê min ji min re zehmet neke, Xwedê jê razî. Eva Ya pênca. Ya pênca. Okey, em bêjin ez sê mehe. Eva bû sê meh ya dersa me. Ez sê meha goşt naxwim. Verê te te goşt nexî îdare dikî. Em bêje ez sê meh Fransî hîn dibim. Ez sê meh Fransî hîn dibim. Eva jî çar meh ez goşta pêz naxwim. Fransî hîn dibim. Okay. Tamam bêjin em, em, em. Bêjin em. Em sê mehe Fransî hîn dibin. Aynen. Rast e jî be. Em sê mehe Fransî hîn dibin. Okay. Ev wê dema me ye ji bona sibê.